Roja ziwanê Kurdî pîroz bo. Roja zimanê Kurdî pîroz be. Sahibiya çirê 15 Gulanê roja ziwanê Kurdî ya? Di 15 Gulana 1932 da Mîr Celadet Bedirxan bi hevalên xwe re bi tîpên Latînî dest bi weşana kovara Hawarê kirine û di hejmara pêşî de alfabeya Kurdî ya Latînî belav kirine. Loma em 15 Gulanê her sal wek roja zimanê Kurdî û yan jî cejna zimanê Kurdî pîroz dikin. Belê. Bi raştê zî hem Mîr Celadet hem Hawar di tarîxê ziwanê ma de di nameyê zaf muhîm ê. Peki ma senî şenê ziwanê xwe aver berê û biseveknê Sabiha? Berî her tiştî bê navber divê em ji bo zimanê xwe statuyek fermî bixwazin û ji bo vê jî bitekoşin. Û divê em li her derê bi Kurdî bijîn. Divê em bi zarok, nevî, cîran, der û dora xwe re bi Kurdî bipeyvin. Ciyên ku defret heyî divê em zarokê xwe bişînin perwerdaya Kurdî. Baş e, wekî dî em dikarin çi bikin Heyder? Helbet zewbî jî zaf çi estê ki keşeno bikero. Eyna ra çi ez zaf muhîm vînena, çirê muhîm vînena çike ez wînêna medya komelkî de ziwanê ma zaf xelet yeno nuştiş. Seba ke ma ziwanê xo rast binusê gerek ma seba kompîtur û telefonandê xo klavyeyê kurdkî înternet ra ronê ke ma raşt binusê. Na goreyê min çênde zaf muhîm a. Ma şenê qeçandê xo rê yan zî domanandê xo rê kitabanê ke bi ziwandê ma ameyê nuştiş berînê û eyna rê biwanê. Ma şenê medya komelkî pêrini de yanî Twitter, Instagram, Facebook û ê bînan de ziwanê xo bişuxulnê. Sabiha na roja wina muhîme de ti wazena Kurdan rê se vajê? Hûn yên ku bi zarokên xwe re bi Kurdî dipeyivin, bi Kurdî şoran dikin, bi Kurdî xeber didin, her hebin, her bijîn. Baş e Heyder, tu dixwazî ji bo Kurdan çi bêjî? Ez wazena vaja şima, şima ê ke bi qeçandê xo ya, bi domanandê xo ya, bi tornandê xo ya, bi embiryanandê xo ya, bi çorşmedê xo pêrin ya bi ziwandê ma ya qisey kenê, şima bol biciwê û di weşey di biciwê.